Kebabên Fehmî nav û dengiya xwe li Zaxo ya hey ku her kesî serdana Zaxo dikitin bê xwarina kebabên Fehmî navegerite. Fehmî 47 sal ji temenê xwe bi karê xwaringeha kebaba ve derbas kiriye û ji bav û bapîran ev kare wergirtiye. Ez Fehmî Yûsif kebabçî me, xelkê Zaxo me, mewîda min 49 e, ev e 47 sal e ez vî şûlê dikim, ji sala 73 vî destê vî karî dikim. Û ji berî nûke jî bavê min kebabçî bî, bapîrê min jî kebabçî bî, ev e qernek e, pitir ji qernekê em ji mala kebabçî anîn. Fehmî nav û dengiya xwe bo çend egerekan vedigerîntin ku bûyîne egerên nav û dengiya kebabên wî û xelk ji hemî aliyan qesta xwaringeha wî bikin. Lazim însan kebabçî be, bizan kebab heqîqî kebabçî bin, zanin qîmetê goştî çend e, lê çend qelewiyê xwe zeîf e, qelew e, gelekê din dibêjin wela em kebaba çê dikin kefte agirî. Ê xwe kebaba te wan bê xwe ye, wan kebaba te qelew e zêde. Ê gelek dibêjin wela em çi pê ve dimînin, ê baba goştê te zeîf e nema tu pê ve mayî. Pê ve vêje hemî nes nizan kebabê çê bikin. Vê qiyasa xwe xas e bi taybet be. Goştê min taybet e, qesabê min taybet e, yê pezî ye, hemî sofî ye, pezî ye û roj bi roj têt. Ev xilas dibe sibehî cidî têt. Kesên serdana xwaringeha Fehmî dikin û bûyîne aşiqên kebabên wî neşên dest ji eşqa xwe berdin û berdewam serdana wî dikin û ew jî egerên eşqa xwe bo kebabên Fehmî bo vê çendê vedigerînin. Bêje min tîke hemî xweş di. Rast tamin xweş in. Goştê poq ew diye bê ew diye. Goştê poqişîne tê berxwe. Tama wê taybet nebe diyar ji ve hind najît çi pê nevê ciyawazî heye. Ciyawaziya wê hindîke kebab e pitir donê nav de ca yê seydayê Fehmî donê wê ya ji min ve kêm e û mirov pê hind pê eciz nabin. Û cewaziyek heye yanî mirov dizanî xwarina kebaba ew xwe bo min bi xwe ez kêm diwêrim kebaba bixwim bes bo kebabê Fehmî ez hejê dikem. Neko wekî meselê dohnî kebaba dibêjin dohnê we yê mişe ye bo dilî baş nîne. Bes kebabê Fehmî tameka cewaz e bi rastî. 47 sal e Fehmî karê xwaringeha kebaba dikitin û ji berî wî jî zêdetirî 100 salan e binemala wî ev kare li Zaxo dikir û ji kevintirîn û berniyaztirîn kebabfiroşên Zaxo ye ku ev rû ne bi tenê li Zaxo belkû li Kurdistanê jî nav û dengiya kebabên xwe peyda kiriye. Rehat Omer, Kurdsat News, Zaxo.